Ji ber vê nexweşiya ku milet qal dike tu nexweşî wisa tu bêjî ji tune yî. Zaten ku nexweşî heba jî milet nedihat ferûj nedibirin. Şikil yew mîşxulê 10-15 qefesan difiroşin. Ku nexweşî heba wek ku milet dibêje lazim milet nehatiba nekirîbaya. Û van ferûca tînin rojê 15 qefes ferûc em tînin hîna ferûcek cem me nemiriye. Ke nexweşî hebe jî li mentîqa me li vê dekê tune yî. Belkî ji dervî vê dekê hebe ema li cem me tu nexweşî tune yî û wedeyê ferûca baş e. Esar bi çekê bilind bûne milet gazina dike rê hatine girtin. Ew ferûcê tu bêje kemiya mezin naye Rojava. Ji ber vê jî pişkî buha dikin. Û wekî di tu ji aliyê nexweşiyê de tu nexweşiya tu bêjî tune ye. Ev gişî şiayê vala ne. Wek do şexsek hatî vê dike 60 ferûc wesandin li malbata wezahandin. Ev malbatê min îlaceyê min hatine vê dike. Tu nexweşiya wisa heba dibêjim ê seha te daxil kiribaya. Ya ê ser televîzyona ser xbara ê gotiban heva tu nexweşî ya ev nexweşî hatiye ti kes ferûca nekire ê ji derve jî ji teqrîban ê vir jî ji teqrîban tu nexweşiya wilo tu bêjî tune yê gîş şayê vala ne ji ber ku rê hatiye girtin çek wilo kemiya ferûca kêm tê Rojava ji ber ê biçikê esarê wê bilind bûne û wekî di em spasiya we dikin. Berî mehkê ferûca zam bû baş bû. Kîlo 22 hezara bû, bîsta bû xelkê dibir, şixul maşî bû. Êva îro ro kîlo giyay 32 hezara. 30 hezarî ser me yî. Tica dibê kêm e. Berê ji reqa wa gelek cara tanî ji reqa aliyê min bicê. Ê ana wir jî tedî weda nexweş e, kes nare nayne. Û biha bûye kîlo giyay 32 hezara. Va îro ew wila Remezanê ye, yekê mehê ye, yekê rojiyê ye. Şixul tune, kes nakire. Bihayî kes nakire. Û meaşê muwezifîna jî ne çi ne tiştek e. Feqîka meylonkê yek û sidî distînê. Wê çi bikir û çi nekire. Meaşê wa jî têra wa nake. Ew jî muwezif, feqîr in, bela meaşê wa piçkî bêl dan, ge hereke bi şekil am çêbibe. Em ana em ser muwezifan in. Ge wextê meaşê xwe distîne em zanin standî tê ji hereke piçkî çêdibe. Ê ana em Va em jî sekinîn. Ew nexweşî ew tim her çile nexweşî tê nav mirî ferûca mirîşkê mala ew gi nexweşî dikevin nav wa qedayê ser gişî dike fewran gişî dimirin. Wilo wek dibê hew ba bûlo li wa xist. Hinka ket û hinka neket. Ê li wa ket mir û çû. Wek dibê şewbik bû ne tiştik bû nexweşî na tineyî. Nexweşî di nav ferûca tineyî. Ê li wa xismen çene sax mirin û avêtin. Nikariyanî bîn û vê de wilo na heta bigê vir wê bimirin. Ana va na gişê nîzamî nin, necihî nin, seha di nav wa de yê, tên cem me fewatîra dinarin, ne xitimkirî be em naynin fewatîrê me. Ah wilo û ferûc kêm in. Misbeta wê ana gelkî kêm bûyî. Te dî nexweşî li wa xist wê fetirê kêm bûn û nema ji aliyê reqa min bicê tê. Berê ji wir tanî pişkî qeda ser vir dikir erzan bû. Kîlo 22 siya xelkê dikirî baş bû. Ê ana berê ferûcik 50 hezarî bû ana giyayî 100 hezarî. Ka 100 hezar e ferûcik tenê. Kayê feqîrkê elemê çi bikin yaxî wella xel feqîr in bualtin ne. Rojê kêmanî kêmanî 300 hezar 400 hezar ji mal kêr divê. Ê muwezif feqîrka roja yî 50 hezar. Kayê wî 50 hezarî çi bike? Ji bo vê nexweşiya ku belav bûye niha nexweşiya Newcastle jê re dibêjin. Nexweşîka vîrûsî ye, mu'dî ye. Taban ev nexweşî li cem me li vê mentiqa me yê Cezîrê bi zat gelkî belav bûye. Xaseten li dewacên dixê, li tiyûra dixê, tiyûr beriyê dixê, li enwaê dewacên dixê. Taban ev nakê li hemû emara dixê, nexweşî ke îlaca wê nîne. Lê ema ti tehda wê li însan nîne yanî tehdê li însan nake. Bes sebeba reîsî cem e ev es'ara biha dike ev nexweşî ji ber nifûqayê nakê gelek e li medacina. Serê sedî dikare bêjî bê serê sedî sed ev nexweşî heye lê ema nifûq serê sedî heftê belav bû li cem me. Em dibêjin yanî ev nexweşî ti tehdayê nake ebeden li Beşerî nîn yanî li însana nake. Lê ma da berî niha dabûne xuyakirin jî êno nexweşîk bela bûa, nexweşiya weba el kebedî jê re dibêjin. Ev nexweşî ebeden em weke Şaredariya Qamişlo, Mekteba Tenduristî em vê nakê nefî dikin. Ev nexweşî nîne ebeden. Lê ema ev nexweşiya ku bela bûa va Newcastle nexweşîke senewî ye tê hercar tê. Em dibêjine xwediyê medacîna wan nakê êno ev loqaheke Newcastle jê re dibêjin îstemal dikin bi şiklekî dewrî her sê heyva carekê vê loqahê îstemal dikin. Û em ji war dibêjin jî ino ku ev nexweşî we dît ino ev erad we li cem xwe dîtin eradê teban hene li cîhaz tenefsî dixê li cîhaz li esebî dixê serê wa şîn dibê serê mirîşka wa şîn dikê ishaleke yanî ishaleke wilo xurt war çê dibê. Em dibêjin ku ev nexweşî dî teban wa wa ferûca başqe bikin ji hecreke sehî de û muheqîmat îstemal kin. Taban îlaca vê nakê nîne lê em ma wîqayê heye em xwe jê biparêzin. Tethîr şamil ji hezara re em çê bikin û luqaheke dewrî her sê heyve em carekê vê luqahê îstemal bikin ji bo xatirê em tecenibê ji xesaera bikin. Ji ber ev nexweşî xesaer fadih çê dikin bi rastî yanî nexweşîke her sal heye û her sal jî tehdê dike yanî ev nexweşî. Cî em dibêjine xwediyê medacîna xwediyê ê ehaliyê ê ku xaniyê wan hene ê ku siva ferûc û mirîşka xwedî dikin. Nûval û qeh îstemal kin wê gelekî baş bê û xaseten kevoka û ev tûr beriyê wan kê dûrî va mirîşka bikin ji bo xatirê ku nexweşî belav nebê.